Ev dem û hemî demet we şad û xweş bin bînerên hêja xweştivî, heşêker û temaşevanên kanalê Badînan Sat. Taybet heşêkerên bernamê Dilistan. Ya xweşhalî hebe careke dî em gehişt nêfêk da ku xizmetekê bo yên rêzdar û xweştivî bikem û xelekeka dî ji bernamê Dilistan bo we pêşkêş bikem. Bînerên hêja xweştivî wek ku her car me bajêrek destnîşan kiriye û em bizanîn ka navê evî bajêrî ji kî ve hatiye. Me vê carê jî di vê xelekê de Navê bajêrê Başîkê destnîşan kiriye. Lê li destpêkê de em boçûna xelkekî werbigirîn derbarey navê Başîkê. Aya ev nave ji kî ve hatiye? Wallah hindik dibêjin beşîq e, hindik dibêjin beşîk. Ez nizanim biqa. Ev Xwedê nizanim. Cema'a got başîk, cema'a got beşîq. Nizanim Xwedê ez hem. Vê gund her du gund dibêjin Beşîk û Berzan. Berzan hatenoka jî vî mehlê dibêjinê Berzan. Beşîk ji qedîm dibêjine Beşîk. Bi erebî noka kirine Beşîq. Bes navê heqîqî û eslî Beşîk e. Navekî Kurda ye yanî. Ne ereb. Ji teyrê Beşîk teyrê Beşûk. Belê, taben navê Başîkê ne peyveke aramî ye. El beyt el eşq hatiye. Yanî beyt yanî mal, el eşq du ramanê bo hene yan soz evînî yan jî zalim yanî sitemkar. Ev ê jêderê mêjûyî û çendîn roj bibûre mêjûnasa û çendîn geroka ev kitêbê xwe de ev ramana wa derbirî. Ya ji min ve navê dirist navê ba şîk e. Ba yanî erdê rast yanî ba el efo ba yanî li def şîk yanî erdê rast. Belê bînerên zêde ezîz û xweştivî boçûnên xelkekî derbareyê navê Başîkê ev e bûn. Lê em berev boçûna here dirist ve biçîn ewa ji layê vekuler Ereb Şingarî ve dête şilû vekirin. Ew muhîm pêk ve da bizanîn ka navê Başîkê ji kî ve hatiye. Navê Başîkê gelekê ara heyna dibêjit Başîqa Caet min el beyt eşqî we beyt hiznî Barzanî. Ev rayeka fela Athûrî û Siryanî divên deverê ken ennehu xelkê deverê Athûrî û Siryanî bûn. Na, ev tiştek nîne, tiştekî ney durist e. Ê durist ew e ennehu navê Başîkê hindek zilamî rîspî dibêjin du bira hebûn, du bira hebûn, êk navê wî Başûk bû û êk Bazan, Baz. Yanî wekî du teya baş başik û bazan hatin hêre du gund ava kirin. Raya dî dibêjit ennehu ev tiştî durist e navekî kurdî başîk yanî ba yanî li lay li kin li cem şîk ew erdê rast. Çunku ji başîkê û heta tu çî hidûdê Kurdistanê heta bi Hemrîn erdê rast e. Li başîkê Bir û jor çiyan e. Ev yanî nik erdê rast. Ew der destpêka erdê rastî ye başîk. Behzan navekî kurdî hem yanî xudanê zanîna abahî, xudanê zanîna cem, xudanê zanîna ilm. Çungo noka tu bê behzanî, behzan wekî mezara tu bibînî bi hezaran gor heye. Ew gor ne gundê 20 malî û 30 malî ne. Ew devereka pîroz bû, xir êzîdiya. Miriyê xwe tanîn vê devera pîroz cihê zanînê cihê ilm bû. Belê bînerên hêja xweştivî em berev goşeka dî ve biçîn û her li devera başîkê bo hewayeke bintirîn xudan pîşekê bideyne diyarkirin. Di vê goşê de jî me aşeke tehînê destnîşan kiriye wek êk ji kevintirîn aşa li devera başîkê. Ew muhîm pêk ve da bizanîn xudanê evê evî aşî sala çendê dest bi kar kiriye û berawirdekê di bikeyin di navbera karê berê û karê niha de. بسم الله الرحمن الرحيم المهندس سعيد آيكتو صاحب معمل راشي الأخوين في ناحية بعشيقة وبحزاني. Ez endazyar Seîd Alketo, xudanê kargeha aşê El Exeweyn li deverdariya Başîkê. Tehîn êke ji xwarinên serekî di hemî malan de û tehîn ji xwarinên zivistanê ye. Pêşeya tehînê me ji bab û bapîran wergirtiye û jiyê evê pêşeyê li deverdariya Başîkê vedigerît bo 100 ta 150 salan. Di kevin de bi hindek amîrên sade û nepêşkeftî dihate birêvebirin. Lê niha ev pêşeye bi hindek amîrên serdemane dihête bikarînan. Li sala 1980 me dest bi evî karî kiriye û me ev aşe danaye. Eger em berawerdiyekê bikin niha û salên heştiyan dê bînîn ku niha kar baştir û paxiştir dihête birêvebirin. Ew jî weko min diyar kirî vedigerît bo amîrên nî û pêşkeftî. Gelek corên kunciyan hene. Belê baştirîn corê kunciya ê bo tehînê dihête bikarînan kunciya Iraqî ye û ya deverên Elem û Hille û Isêb e. Li dumahiyê jî hêvîxwazîn ku hikûmeta me pitir pîteyê bidete evî kertî û amîrên baş û pêşkeftî bo me dabîn bikin. الدولة تهتم بالصناعات المحلية ويكون بها دعم حتى نحصل على مكائن متطورة من ناحية التعليم. Belê bînerên hêja xweştivî diyarda birina ker û pelan li dikana bideyin. Aya ev diyarde geleka berdalava di nav civakê me de. Em boçûna hindek dikandara werbigirîn û hindek xelkî werbigirîn ka ev diyarde tiştekî can e yan ya kirêd e. Xwedê tiştekê can heke em bo mirovî zîka bînin bes heke texîr kin ez bin tiştek gelekê kirêt e. Dibêjin di kê de gelek gîro dikin an. Xwedê bara bi tir gîro dikin yanî heta heyvayek heta êkî 12 heta vê gavê hindek li dev heye. Rastî tiştekê gelekê kirêt e birna deynî û heke bi deng bibe jî ku pîçek di wextê xwe de bînîtin ew wextê deneme gelek baş e bes hinde ca dê betin dê bîjtin cîran sibahî dê bes sehkê rojek du sê ê cîran te gotî sibahî belkî ez dê dikana xwe girim an vê gavê min gelek min gelek deynê li hindeka ez hinde dê dikanê xilas kem gelek deynê min nayînîtin ez ê lîvya deynê xwe vê ca Gelekê tiştekî kirêt e. Hez dikeyn her ku tiştî bêjîtin bila wî tiştî biketin. An jî heke deng bir bila bizanî ewî ew ê deng dayê her deynekê lê bila her ku parê wî bibetin. Ewî jî ew tiştê kirî ne bi deynî naye heke te tiştek bir manê vê tu jî parê heke dibêjin yê xudanê cimlê bideyê. Bes gelek dê ben dê bêjîtin dê bo te înim û gelek dikan jî tiştî bi deyn naden. Li vira diyar da deyna ya baş e bes heta radeyekê ku meselen bijî sibe deyînim wê dibînit. Hinek meselen dê dê deyn bin dê van patka xwe dine mirovî pişta xwe dine mirovî û dê bin û dê çin. Rastî yanî tiştekî kirêt e wekî dibêjin dê hin deyn e heval e niyas e mirov şerm jê dike dê de tê. Dibêjî dê bi te sibayînim an du rojê dî dê hema xwe berze diket. Yanî hevalê niyê ji bîr diket birayê niyê ji bîr diket hemî tiştî ji bîr diket. Çênabît hindek jî dihên deynî ben wextê serê heyvê dênin min bo mîthal parê xwe den dibêjin manê ev deyne min nebirîne. Yanî ser halet xwe re me danê jî û em memnûn jî û exîrê dibêjin em nadeyn jî em nehinde parê me. Eve yanî mirov eciz bît nexweş e bo mirovî. Xwedê ev xwe kêmhatiye bo hindeka ne bo hemiya. Hindekê teyên feqîrin pê çênabît hindekê teyên didin heta serê heyvê ye. Heta serê heyvê dê xwe bi rê ve bibet, heta serê heyvê heyvê serê heyvê jî gelek carna wela di ratibê xwe yekî noşîta mala xwe jî dêt heqê xwe det. Hindek jî yê teyên bes bo hindê ye, bo hîlê ye û teşqelê ye û dê tiştê ji xelkî wergê di vê û we vê û we vê we û hemû dê xwe bi berz deket. Vêca taban ew ê bi desta jî dê det feqîrî bi dê qehra jî ser xwe tu dê li dîw jî gerît. Heta dikevî te lepa jî dimayê dê her derkevît dê welê hê dê dimayê bê te baba hema here ne lazim e min lazim vê heqê erê wele. Heke wela ew bi xwe deyn neyê meqûl e. Hema rastî heke xwedanî pê çêbît û yê pê çêbûyî bît û rêk hebît û û bi şê deynê xwe bidet. Wellahî ez bawer nekem kes jî bi ziyatî bi hê deyne biket. Bi coş bilî hindekê tên jî hindekê wellahî mesleheta feqîrî jî têk den û rizqê wî jî tête birînê bi kêmî motî bû çêt bît û xwedanî dikanê dê welê hê dê îz'ac bît dimayê gotê dibêjit hema ez xwe tiştê xwe nafiroşim. Dê dibêjite min Sibayê dê biteyînin bes derdikevit neweyî. Dê çi tindeka me yê dayê vê gavê heyva hemayê çûye mal me nezivirîne. Ev e tiştekî neyê cane û em hez kin ev tişte nemîte nav me da. Heke got de deynî bide min de bila deynê xwe wextê xwe da bîn. Wextê deynê xwe wextê xwe dayîna keyfa min ji dê tu keyfa wî ji dê tu tiştekî dê can bid jî. Bes vê gavê gele mirova tiştê me yê birî parê me yê li dev û yê çûye ma ji vîrê barkî nema li vîrê. Ev e ne tiştekî can e û em hez kin ev tişte nav me de nemînit. Belê bînerên nêşa xweştivî em berev gûşekadî ve biçîn û buhên rêzdar û ezîz behremendekî bêne diyarkirin. Bi rastî jî di barê muzîk jenînê de behremendekî xudan şiyan e. Em wê pêk ve de temaşeyê evî behremendî bikeyin û bizanîn behremendiya wî çi ye. أنا اسمي كرم خير عيسى. Navê min Kerem Xeyrî Îsa ye. Ji dayikbûyê sala 1990 ê di jiyê şeş salî de min xwe fêrî jenîna amîrên musîkê kiriye û niha dozelê û zurnayê û kemanê û gelek amîrên dî jî dijenim. Ez ji babê xwe fêr bûyme û babê min ji babê xwe fêr bûye û ta niha berdewam im. Belê bînerên hêja xweştevî hejêkerên bernamê Dilistan. Bernamê me evê carê bi dawî hat. Umêdewarî me we demekî xweş û şad pêk ve borandivîtin. Ta xelekeke dî bigehîne vê ku çendîn gûşê dil veker bimînin şad û bextewer.